Êrişa dronîya Komara Îslamî ya Îranê bo ser kampên sivîl ên Hîzba Demokrata Kurdistana Îranê, PDKI, li Herêma Kurdistanê bû sedema şehîd û birîndarbûna çend kesan. Komara Îslamî ya Îranê piştî nîvroya roja înê, hevdehê abrîlê, 28 Xakeleveyê bi mûşek û dronan pêlekê nû ya êrişan kire ser kampên sivîl ên Hîzba Demokrata Kurdistana Îranê. Di encamê de bav û kurek bûn kurbanî. Di vê êrişê de Şahîn Azerberzîn şehîd bû û bavê wî bi navê Nadîr Azerberzîn bi giranî birîndar bû. Di êrişeke din de li ser komeke pêşmergeyên PDK'î du pêşmergeyên cîn ên bi navên Nada Mîrî û Samîra Allayarî şehîd bûn û çend pêşmergeyên din jî birîndar bûn. Çavkaniyê Êvacî zêde kir ku ev ê xwîna şehîdên xwe bikin bingeha konaşeke nû di têkoşîna serxwebûna Kurdistanê de.